Serê gelê me yê bi rûmet sax be. Hevalên hêja, tiştê herî giranbuha şehîd canê xwe ji bo gelê xwe dide. Tu çiqa bêjî wesfedan û gotin li ser şehîda tu nikarî heq bidiyê de. Me got jî, rihê herî şêrîn canê însan e. Tiştê herî nirxa pîroz canê însan e. Diyarî gelê xwe dike. Îro jî tê xwestin em deyndarê van şehîdan e, em deyndarê keda van şehîdan e. Tiştê herî pîroz ji bo me didin. Em yeke gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî taybet Rojavayê Kurdistanê de pazara şehîd hatin danîn, pazara birîndar hatin danîn. Ji bo em aramîkê Rojavayê Kurdistanê de bijîn. Lê dijmin e, tu çiqa bêjî navê wî dijmin e. Vê mehê de. Meha Adarê ye ku hûn zanin pir komkujî serê gelê me hatin. Dayik û bavên şehîdan, zarok û hevjinên şehîdan li ser navê Meclisa Eskerî, Di kesayetiya van her heft pakrewanên Kurdistanê em hemî cangoriyên Kurdistanê bi rêzdarî em li bîr tînin û em bejna xwe li beramber malbatê wan ditewînin. Belê gelê Qamişloyê wefadar! Belê gelê Qamişloyê dilsoz, gelê xwediyên şehîd e. Wefadariya vî gelî ji şehîda re imzekî pir mezin e. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Mehma حاولنا جاهدين بأفكارنا وكلماتنا على أن نفي الشهيد حقه لكن العقل واللسان عاجزون كل العجز على إعطاء الشهيد حقه كما ينبغي وما لنا إلا أن نرجع إلى قوله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. Adetê, jiyana azad berhema bîra şehîdan e. Navê tevgerî, Murdem, Girê Spî.